Partiya Demokratik Agelan HDP li 63 şaredariyan bi ser ket. Lê şaredarên nû hêjî bi fermî dest bi karê xwe nekirine. Roja yekşemê HDP ji bo şaredarên nû li Amedê komxebatek li darxist û li ser modela rêveberiya şaredariyan semîneran dan. Hêja gotiye ku cara yekê li bajarê Qersê şaredarî dikeve destê HDP digel ku Partiya Netewperwer li encama îtiraz jî kiribe di jimartina dengan de HDP dîsa bi ser ket. Ayhan Bilgen û Şevîn Alacan şaredarên nû ên HDP ên bajarê Qersê ne. Brez Bilgen ji dengê Amerîkayê re behsa egerên serketinê dike li bajarê Qersê. Li Qersê ji bo guhertinê daxwaziyek pir mezin hebû. Gel ji gendelî û bi rêveberiya xirab nerazî bû. Etirazên ku hatin kirin ne hiqûqî bûn. Armanca wan beriya em derbasî şaredariyê bibin, delîlên hemû karên gendel û nerê ji holê rakin. Ew çi qas etirazê bikin, di dawî de em ê bi gel re Qersê bi rêve bibin. Hêjayê gotiye ji nav şaredariyên nû ên HDP tenê bajarvaniya Muradiya navçeya Wanê mazbataya kar teslîm girt. Leyla Balkan hevşaredara nû a Muradiyê ye û dibêje li ser bangewaziya Selahattin Demirtaş serî li namzediyê xistiye û dide zanin ku herî zêde ji bo jinan dixwaze xizmetan bike. Xebatên di warê jînê de girîng in. Jîn nîvê jiyanê ne. Lê niha di nav jiyanê da em jinan nabînin. Projeyê me nê bo jin di jiyanê de zêdetir xuya bikin heye. Hevşaredarên navça Baxlara Amedê Zübeyde Zümrüt û Zeyat Ceylan e. Zeyat Ceylan mamoste bû bi biryarên hikmê kanûnê de ji kar hat derxistin. HDP ji sedî heftê dengên Baxlara Send û Zeyat Ceylan bi 116,000 dengan bû hevşaredar. Hüseyin Beyoğlu namzede AKP tu rojberê di daxuyaniyek de got ji ber ku Zeyat Ceylan ji kar hatiye avêtin mazbete heqê wî ye ne ê Zeyat Ceylan. Zeyat Ceylan ser vê daxuyaniyê hezrê xwe ve hatîne ziman. Daxuyaniyekî bêhukûkiye bingehekî wî hukûkî nîne rewşa min rewşekî hukûkî ye li hember min li hember siyasetkirina min û li hember xebata min ku ez ê di hilbijartinê de werim hilbijartin tu astengî nîne em bijin lijneya hilbijartinê jî vî biryarê daye di sê adarê de ji xwe eva zelal bû piştî wî em ketin pêvajoya hilbijartinê li Baxlara bi dengekî pir bilind me hilbijartinê qezanc kir niha li dû bêhukûkiyê digerin em bawerin ew ê nikarbin encam bigirin û ew ê wî gelê müsaade neke encam bigire rast nîne. Hevserokê HDP Sezai Temelî jî li vir axaftinekî kir û şaredaran xwest ku di dema rêveberiyê de kar û xebatên xwe ji bo gel bikin bi awayekî eşkere û zelal karê xwe bikin, deriyên wan ji gel re vekirîbe û her di nava gel de bin. Onlarla birlikte karar alıp divê hûn bi gel re biryaran bigirin û wan re rêve bibin. Ji tecrübeyên me divê hûn sûdê bigirin. Hûn ê bi kar û xebatên xwe yên ji bo gel bidin nîşandan ka HDP partiyek çawa ye. Temellî li ser encama hilbijartinê jî nîrxandina kir û got ev serkeftina gelê Kurdek ku li seranserê Tirkiye stratejiya HDP bi piştgiriya gel bi ser ketiye. Xecî Canfaqîn, Deng Amerîka, Amed.